Di serî de Hüdapar û saziyên civakên sivîl beyanatên xwe li dijî êrişên Sîyonistan berdewam dikin. Di beyanatên medyayî de hat îfadekirin ku bila Müslüman ji bo Mescîda Aksayê bibin yek vücut. Şöyle bayrakları güzelce bir dalgalandıralım. Bayrakları dalgalandıralım. Bi pêşaniya Serokatiya Edeneya Hüdaparê bi slogana Edene ji bo Qusê yek vücut beyana medyayê hat dayîn û Siyonîst hat şermezar kirin. Xelkê Edeneyê piştî nimêja êvarî civiyan serevdi û bi tekbîran heta cihên beyana medyayî meşiyan. Xelkên Edeneyê di meşide sloganên silav ji ber xwedanê re ceng, cihad, şehadet, Xeyberê ji bîr nekin avêtin. Mehmet Emre li ser navê Wexfa Evîndarên Pêxemer axaftinê kir. Emre got, armanca Siyonîstan ev e ku Qur'ana pîroz ji destê Müslümanan bistîne. Germe li dijî van zulm û zordariyên Siyonîstan bibin yek vücut wê hem xelkê Filîstînê hem jî hemû dunya refa û aramiyê bibîne. Serokatiya Sêrtiya Hüdaparê ji bo nerazibûnê xwe dijî êrişên Siyonîstan bidin bernameyek tertîb kir. Bername bi navê Sêrt xwedî li Qusê derdikeve hal li darxistin. Di bernameyê de pankartên Qudüs rû Meta Meyî xwedî li Filîstînê derkevin hat hildan. Sekreterê Sêrtiyê Hüdaparê Cengîstan li ser navê civînê beyana medyayê xwend. Tan wiha got, gelo heta kingê em ê vê zulmê temaşe bikin, em bibin çend perçe. Ji bo îdarevanên Elema Îslamê bi kar bibin divên çend bajarên Elema Îslamê hilweşin û xirab bibin. Piştî beyanê dua hat xwendin, herî damîn li bajêr bi konvoya wesaytan tûr hat avêtin. Füze ve bombaların yağmur gibi üzerlerine yağdırıldığı... Li Baxşelî evlera Stenbolê jî komek civiyan serevdi. Li vê derê êrişên îşgalkerên li ser Qusê, Mescîda Aqsa û Gazayê hat şermezar kirin. Kesên ku civiyan serevdi alên Filîstînê hildan, tekbîr avêtin û her wiha li dijî Siyonîstan slogan avêtin. Serokê Yekîtiya Civata Ereban Muhammed Zekîoğlu axaftine kir û got, ji ber ku xelkê Tirkiye destek û piştgiriyên xwe didin xelkê Filîstînê malavahiya xwe anî ziman. Li Filîstînê jî bûyerên ku li Tirkîstana Rojhilat û Filîstînê diqewime hatin protesto kirin. Di beyanên medyayî de hinek serokên partiyên bajaran axaftin kirin. Axaftvanan îfade kirin ji bo zulm û zordariya li Tirkîstana Rojhilat û Filîstînê bi dawî bibin hatin balhevdû. Her wiha hal gotin Qudüs ji bo Müslümanan îmtihana herî dijwar e. Em li cem birayê xwe yên Rojhilata Tirkîstan û Filîstînê ne. Bir izdiham hep bir